Slav, çend pirtûkên nû li pirtûxaneya min zêde bûn, ez xwazim van pirtûkan nîşanî we jî bidim. Pirtûka ewil bi navê çima netewperwerî. Ka ez vê pirsê ji we bikim. Çima netewperwerî? Nivîskarê wî Yael Tamir cihûyekî İsraîlî ye ser meselê netewperweriyê nivîsiye û berhemeke hêja bi rastî. Lê pirsa min ji bîr nekin, ji îngîlîzê Fexriyat wergerandiye û ji avêstayê çap bûye. Berhema dudiyan ji bi navê bar helbest hejmara daha ye û ev kovara tenê helbestan diweşîne û li gel vê jî ev pêvînin bi helbestkaran radiweşîne. Divê hejmarê de helbestkara me bi navê Dîlan Şewqî hevpêvîna wê heye. Rêzan Diljen pêra hevpêvîneke çêkiriye û di vir de hatiye weşandin. Rêzan Diljen jî helbestkarekî me yî ciwanek û xelata arjen arî wergirtibû. Pişta berhemek ji akademisyen Mehmet Şirin Filiz mamosteyê min e jî ji xwe di masterê de beşa Kurdî zanîngeha Artukliyê bi navê Edebiyata Kurdî ya Diasporayê Sürgûn Penaberî û Nasname ji nûbiharê çapiye wek sê nasnameyên edebiyata angolwêjeya Kurdî. Berhema dawîn jî ji edebiyata Kurdî romanek bi navê Tirs nivîskar Roger Sozdar ji Bêjingê derketiye. Ev romaneka nû ye li romana Kurdî zêde bû pîroz be. Roger Sozdar him hevşehriye min e û him jî romanûsekî me yî ciwan û bi rastî jî hêja ye û pênûsa wî xurt e. Ez vê jî pêşniyar dikim. Divê hûn jî pirtûkên nû li pirtûxaneyên xwe zêde bikin û herî dawî wek kîjan pirtûk helbet yên Kurdî li pirtûxaneyên xwe zêde kirin. Bi Kurdî bixwînin li gel silavan.